دەم باش bi zimanê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê bê tê bilêvkirin. Bê ba, bav, bav. Bê be, beq, beq. Bê ba, bab, babı, babin, babin. Bê ba, baj, baja, bajar, bajar. Bê bi, bir, birz, birzı, birzik, birzik. Bê bi, biş, bişk, bişke, bişke. Bê bi, bin, bini, binik, binik. Bê bu, buk, buk. Bê be, ber, berf, berf. Bê bê, bez, bez. Bê ba, bax, bax. Bê bi, bin, bin-e, bin-er, bin-ert, bin-ert. Bê ba, bas, bask, bask. Bê be, ben, bend, bende, bender, bender. Bê bi, bir, birre, birre, birrek, birrek. Bê bi, biş, bişk, bişko, bişkov, bişkov. Bê bi, bir, birre, birin, birin. Bê ba, bal, bala, balav, balafe, balafir, balafir. Bê bi, bij, bijî, bijîş, bijîşk, bijîşk. Heger kêfî te ji filim re hat, bişîne ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, li ser Facebook, bimînin bi xweşiyê de. Spas ji we re.